Ev demê xweş bin jinên ezîz, silavên herî taybet ji bona we. Ez ê berevim bi xelekek nû ji bernama Jiyana Dayikê Şêrîn Hesen. Ji xwe jinên ezîz îro dîsa em li gundê Kirbetilî ne. Yanî gundê Kirbetilî bi taybetmendiyên xwe, bi jinê xwe yî jîr û jêhatî ji tê naskirin. Beriya niha jî me geleke xelek li vê dera çêkirine. Îro jî em li mala jinekê ne. Em ê wê nas bikin, dîroka wê, çi qeyse kar û xebat kiriye û çi qeyse gavê serkeftinê di jiyana xwe de avêtiye. De bi me re bin em herin cin vê dayika han li ser jiyana wê bi hev re bibînin û guhdarî jî bikin. Bînerên hêja bêguman wekî ku me got niha mala dayika xwe rûniştine em ê jê nas bikin. Di berê de çi dikirin, çi nedikirin, xwarinên berê, karê berê, kêfê ku berê di nava malê de ku zarokê wan derdora wan bûn, ku bi kêf û xweşî jiyana xwe berdewam dikirin wê ji dayika xwe nas bikin. Ji xwe dayika me navê wê dayika Xezalê. Dema te xweş bi yadê. Sax be. Tu çawa ye? Baş e elhemdullah. Siheta te çawa ye? Baş elhemdullah. Tu baş inşallah. Baş elhemdullah. Ya dê destpêkê ez te nas bikim, navê te, paş navê te. Yanî me got dayika Xezalê lê tu keça kê yê, tu ji ku derê yê? Ez keça şarê Keleşim, ez ji Qamişliyê me. Ez 47 salê me gem li vir im. Me ku nîjî çinî me nizanîbû karik kure ye. Em bajarî bûn. Em çûn pembo jî û me biqij jî anî û me pû jî anî û me nîzî jî çinî û me ezab gelek dî. Elhemdullah. Û me şeş layê me bûn. Elhemdullah. Xwedê da. Keçikê te tune bûn? Keçikê me sisê ne. Yek wa li Zaxoyê bêrê û yek jî bûka me ka xwe li Kurdistanê ye. Ew jî li Kurdistanê ye. Û a mezin jî wa li Tirkî mêr e. 20 salî mêr e. Yanî zarokê te ku li cim te niha ku ne zewicî bin hene tune ne? Hene yekî xort li cem min hew. Ew tenê maye. A ew maye. Keçikê te niha wek te got ne li dora te ne. Xortê te jî li dora te ne ya na? Na xortê min jî sê heb li Kurdistanê ne. Û yek ba xanî wî li paş min e çû Dirbêsiyê Mesûdê mezin. Erê. Û kurd ji ez û ê xort. Hûn tenê li vê dera ne. Ê jê biçûktir çû zewicî wa keçek wî hey û eva ketî xetê. Ev sal û çar mehê bavî çû rehmetê min lê Xwedê kir. Rehma Xwedê lê be. Û ê di jî necar bû li Şamê. Awayî sîrokî. Ew ji qîz û lawekî hebû. Hat kuştin. Çiya bi ser wan diket. Çawa yanî çiya bi ser wan diket? Çiya necarî dikirin çiya bi ser wan diket. Hestin û kevir û bilok û niza divê qasûn e nizan belkî xor jî belkî nayê bîra xwe. Li wê dera bûn. Ê mala Navê Elpîrê em çûye vê Dirbêsiyê li. Ana Hedê rehma Xwedê li wan be. Miriyê wan bijî, miriyê hazira bi ê we jî be û lê me jî be û meta Muhammed gişî be. Ya dê te got tu ji Qamişloyî ne? Tu ne ji Kerbetilî ye. Na, ez ji Hilêliyê me. Tu ji Hilêliyê Ez û xwa xwe ne. Tu û xwa xwe niha li vê deran. Navê çi ye? Navê Gulê ye, niha niha nihê cem wê hatim. Hûn derincin hevdu. Ê çawa nesîb çêbû tu ji Qamişlo hat Kirbetê? Evaya Hec Mehmûd tu nas dikir. Yê minî mezin bi mezinayî hat eskeriyê. Xwe birî mirî wî eskerî kirin û ew nebirin. Hat wir hecan bû. Û bavê min ticaret dikir, abî û şerê dikir. Li wir xwe Xwedê nesîb kir. Û rabû jî em her du wê çaxê û 12 000 di çêlek jî ser me anî deng kir. Çawa yanî di çêl? Di çêlek jî ser me deng kirin û anî dawetê şer jê kirin. Heylo. Anî vir kerbetilî. Em her du tev de anî. Yanî aneka hûn her du jintiye hev in. Jintiye hev in û li Kerbetilî hûn her du jî li vê dera ne. Wa xaniyê min wê li pêya bû ew ê min xaniyê min ax bû. Min da bi Hemedê Sem'o ê di Karebadê. Wê çaxê me dayê bi sed hezarî. Û li vê dekê va 20 22 sal em hatin nav erdê me yî me ava. We ji xwe re ava kir. Maşallah mala we mezin e kî karê vê malê dike? Ez dikim. Tu tenê dike? Ez çak ama ez qirqit tînim ha. Na na wela ewla ez derbas bûm min got qey heft qîz di vê malê de ne. Ez qirqitî. Wek zêr e maşallah. Xwedê birakê we bihêlê we bistirînî min çav ke qîza min dibê ker heş keve heriyê ji xwedî vezatir tune. Ez dora xwe nerim îca em dir jî biçûn û hatin dirin û tên. Erê. Ez mecbûr im. Tu mecbûr î kar bikî. Kes nayê alî te nake di malê de. Na Quran a zilamê hat kuştin kanî min layê wî niha li vir bû. Ev a layê layê min î mezin dirbêsiyê. Erê. Ew jî ê qîza xwe min e cem layê tiyê min e. Û elhemdullah ji xwe diqirqitîn. Xwedê qewetê bide. Erê Xwedê qewetê bide. Wele la şixul zehmet e. Quran pêr deqtan 22. Îca dil bi min re yê. Deqtira dibe. Ê teebim jê ez nikarim. Û ji ez gemarê jî nahemilînim. Erê. Nema naneka wexta min hatin me dît te raşt û melkesa xwe û te ber deriyê xwe paqij dikir. Barek çek xesalê miştî. Mem ew dişo ez ji ben demê. Erê. Wele min raxwest min çekê xwe anî pêça. Gozê firavînê çek me saet deh de û nîv xwar. Erê. Çûm ku xwam pelat pêçim berra qaza da nav zadê me de. Gova min pêçay. Rabû pelê xwe hişt. Lûr wa xwar û niha lawik hat bo pîrkê heydê wa mêvan kir ehla sehla. Û qîza wele me ezab dî elhemdillah. Û me kar kir û kir û kir ka em giyan ku em negiyan tu derê. Te çi qeys kar di jiyana xwe dikiriye? Çi ni karê ku te kirine? Wele kar me dikir em hatin. Me li wir hebû kulekê me hebûn Sirmanê di alî me dikirin. Me mihim em hatin vir, em hatin vir jî em diçûn nîska me nîçûnî me dergûşê xwe davêt me pûş danî bi seriya me elimî bûn me nizanîbû me nizanîbû hok lê kira. Rehmetiya Bedrê ji me re lê dikir me nizanîbû. Bedra Kîbên Birayê wê ji me re hok lê dikirin. Elhamdulillah û me mêr kir. Mêr û jî çaxê çû dikan ma re dest nebû, diçû şama, diçû dera, diçû çola. Vê telê cihat diçû mesleha, diçû tebaxiyê. Û elhamdulillah ji tebaxiyê û ca zarok merok hepkî li me giyan û viyalî text û çûk û elhamdulillah mêrik bû necar û evê digiş bû necar. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Erê wele. Yadê te ji bilî van kara te tiştek karekî dinê nekiribe meselen karnî ku di civakê de bin wekî şîret bin te dabe. Şîret me dikir. Ji qewla ku pîvaz sor spî kurmanc in. 15 sala mêvanê me hebûn giş dihatin wê çaxê partî tenê hebû û şoî bû giş li vî hindirî diciviyan. Em nava rûdiniştin. Me ji xwe dikir berê jî kes tune bû. Partî bû feqira nû gotan partî elhamdulillah nava apoçî dibê em apoçî ne. Bera qira pîvaz sor spî pîvaz e. 50 babanê mal qamiştê nava denê di mesrefê denê çîkê denê elhamdulillah. Wala ji qira wam giyan vê merhele elhamdulillah. Her yek û çûm ciriya xwe de û bavê wan jî elhamdulillah sal û nîvek çû bi riya xwe de û elhamdulillah ez û lawkê xwe Zilma. Yadê te te 47 sal biyabore de jiyan kir rehma Xwedê lê be. Miriyê te bijî. Yanî 47 sal ne hindik ne wilo ye. Jiyanek xweş bû, bi xweşbûna xwe û bi nexweşbûna xwe hat qedandin. Hevalê jiyana te bû. Hak çi bi hat qedandin, xweş bû û ne xweş bû hat qedandin. Bes giyabo sax baya çi qeyz ne baş ba wê ille xweştir baş ba. Vine bavê xwe serê min ketî teqriq elhamdulillah. Vana me heye elhamdulillah text hene birê te zarok sax bi elhamdulillah tişkî me kêm tune. Bes Tu bike neke gava zilam sax bi nok iyalê malê. Iyalê malê ez bi çawa ma xwe çawa mala bavê xwe hatim du roj sê roj bavê wan li hundir bû. Ê ez wê rojê çûm ez du sê roja mam mala xele mala Gulo cîranê min li Hilêliyê sê heb feqîra bûm 20 heb ji wan hatin kuştin. Erê. Yadê min bi wan biliyan. Cîranê hev in halê beleda rê wayê ji hev hez dikin Hilêliyê ji hev hez dikin Qamişê ji hev hez dikin. Wele ez hatim 18 19 darê me zeytûnan bi xelket ev dar giş riwistan zeytûn pê wan çêkir. Gava hinek li iyalê min li mal bana kes nediket hewşa. Law jî çû necariyê necarî ji xwe re dikir. Êvarî dihat malê. Bi qîza me ka. Wela elhamdulillah. Ew me heya dî. Te digot yanî 15 sala partî dihat û me mêvanê we dihat. Wê çaxê Te çi kar dikir? Te çi kar dikir? Min jî sixra wan dikir, ê min nedikir keçika dikir. Na na yanî di alî guhdarîkirinê de wexta dihatin. Rûdiniştin wela em nedihatin nav wan jî. Rokê em hatin nav wan ê min jî hat kuştin. Pir tiştî qebûl nedikir. Niza got çi. Em heris bûn ba min ana hersê xwediyê xwe ne. Min ê zibûnê xwe ne. Min kul me hês ji bo vana ma giş zarokê me ne. Hatin kuştin di hepsa mal xerabê. Lê wele zehmet e. Me sora wan dikir, qîza min qîz bû dikir, bûka min bû ca. Wî me va 20 salê wê li cem me ye. Min jî xwe şişkî neda. Sora min bata navan wan bar min dikir digot were yê were ca me sê were nav me rûnî. Ji xwe diştexilîn. Haydi. Erê. Erê wele. Ya dê ez pirsek din ji te bikim. Te bi xwe te li Qamişlo jiyan kir piştî wê te hat vê dera. Te jiyana Qamişlo xweş bû ya a gund? Na wele a Qamişlo. A Qamişlo. Erê wele Qamişlo. Yani ciyê ku yek tê de mesela çê dibe û xwedî dibe û malbat kiştik li wê dera be ew ciyê hanê bi mero şêrîn. Ev şêrîn e. Berê min digot me qem bigihana Qamişlî me Qamişlî dît. Ey can her kes mal nemayî. Ez dirim du roj sê roj birê min xwe min birê min zêr mal. Nema sebra min qey li wir tê va wextê 50 sal biqedê. Ev a gezbêm xwe min Ji lawkê min e vana berê zaroke û ji lawkê min tu jî keçika min. Keçika layê kirvê min e keçika me yî. Xwa min eva ketibû 13 sala. Ev gulê pîrka bilind. Ketibû 13 sala. Tî keçika min a mezin ez bûm ez 16 15 salî. Û va çel 46 heft sal belkî zêdetir jî qediyayî. Evî milkî Mesûd çel nekirî, 47 kirî, 46 kirî. Yani xuriyê te? He. Erê. 45 nekirî. Berê Xwedê zan. Erê û heta te dî tu zewicî û heta tu bi halkî bû zarok. Gelo dereng jî anî. Bes ev xwe min heft heşt sal ez zarokan anî. Wek şixulê salekê wan. Salekê te nanî. Yanî hûn hîn biçûk bûn, hîn tu 15 salî bû, tu biçûk bû. Ez te ev xwe min 13 salî. 13 salî bû. 13 kitibû 13. Bû nav zaroka xwe bi ropê dilîst. Ya dê ne zehmet bû. Yanî hîn hîn hûn biçûk bûn, hîn we tiştek tamek jiyanê nedîtibû û hûn zewicîn û hûn hatin. Em reha me reha hebiz bin ya zarokê qîzê me navin qîzên wan zewicîn. Û xortê me jî 14 15 salî wan zewicîn. Ana jî wilo ye. E. Hîn wilo ye. E. Çawa qebûl dikin mane ev tiştê hanê qedexeyî nabe were. Ev xwa me wan hal beledê. Belkî nas dike ca sîpan. Zilamê lêkirinê dike. 12 salî bû bo minaqşe rabû layê apê me bû. Hediya binja wê çaxê kilîlê derketibû. Giş çelo kir û heya kilîlê lê ya zarok bû. Ê aneka ne şaş ma. Şaştî. Na îca dibê na ma ya bo te dî zarok in nabe ê me didir. Ma hîn ew zaroka han tiştek wek te got xwa te di nav zaroka dilî û 13 salî bû û çerp û ew kirasiya hanê lê kir bi çeloka kişik zebitandin. Waya waya sal hat keçik çi ew keçikayê ji fetisî keçikayê ji mir. Hîn biçûk bû ji ber. Biçûk bû. Îca layê wê textorî xwend. Çika nîzamê te ser vê xelkê reviyan. Wasîpan hal wir şeş meha li çika Qamişlê a mezin textorî xwe tevî xwendî. Êwa reviya wa ca lêkirina bloka dikir. Îca keçike ev keleşo lawkê xwa me. Eva geştir bîm 12 salî bû. Pênc şeş textor li ser bûn û emeliyat kiribûn. Ê dil misaadê dilê dil bi me re yî. Erê. Û welo go lawkê wê jî ê textorî xwendî ber serê wî bû. Sîpan go ma min zanîbû em nê ca xwe emeliyat bikin. Em dî dî amir bê çi. Ziqmar sîpan nerî go ma birê wî ya lawkê wê. Sîpan go na wele ez lawkê wê me. Îja henek kir go la em ê hediya ji oskicûn ku ji jevê derxist go la bi ser hişê wê hatibi serê wê. Go hediya keleş. Henek pê kir got navê kakê ji xwe şikur o. Wele di ji ber devê re got te çend zarok anîn? Got tu mezin bû got 12 salî bûm. Got te çend zarok got 11 anî. Got maşallah got xelas te diya bi keliş nema dimrin. Ya dê yanî bi rastî bi êş e wexta ku em nas dikin yanî zarokekî 12 salî zewicî te got zaroka wê jî fetisî ne wilo ye. Çi qeysî gelkî jî zehmet e. Erê zehmet. Yanî emrê wê bû 23 sal 11 zarokê wê hebûn. Eger em wilo hîn nebûbû 30 sal 11 zarok hebûn. Ê gelkî zehmet e çawa wan xwedî kir. Hema tiştegaliyê min hatin edê min belkî hediya hema wek vê keçika layê layê min layê qîza min. Erê. La qîza ew jî a qîza layê qîza xwa min. Hema hediya wa bû dihat vir îca ji me qut nedibû. Hinek me pê rehma Xwedê lê bi ê kivê min Brahîm Necahê vana wan Necahê wan gişî sax. Erê. Kişi mezin bûn hediya zarok bû. Û yadê te te wexta zewicî 15 salî bûne niha Xwedê wan ji te re bihêle neh zarokê te ne. Elhamdulillah sê qîz û şeş law. Eş neh hebin Xwedê wan ji te re bihêle. Li vê dera yanî tu jî hîna emrê te nebûbû 30 sal neh zarokê te hebûn. Ne zehmet bû. Te çawa wan xwedî dikir û te çawa bi karê malê re dibû û karê pûş û her wekî din. Erê law wele me ezab dî. Ê wele law me dî heyat bê bes. Xwedê elhamdulillah. Em giyan vê merheleyê elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Wê Xwedê biqedîne qîza me. Aha zarokê zarokê me xort in elhamdulillah. Xwedê wan ji te bihêlî yadê. Yadê tu bixwaze tiştekî din ê ji me re bêje kerem bike. Çî di qîza min? Tu rîsalakê gotinek xweş ji me re bêje. Qedî çi? Yani ser ew tiştê dixurçka min bû ev bû. Te bixçika xwe vala kir ya hîna. Bixçik vala kirî ê ka ew tiştê berê jî hego me ezab dî hego me tab dî hego me çi û meşter bû. Erê. Wekî tişkî di cem min tune. Me ev çî ehle û sahlen ser çavê min ehle û sahlen. Jinên ezîz me li jiyana dayika xwe Xezalê jî guhdarî kir. Dayika me tiştên pir girîng anî ser ziman ku di demê herî berê de jin bi vê zarokatiya xwe dihate zewcandin ku tê de geleke zehmetî di jiyana xwe de dikişand li kêleka xwedîkirina zarokan li kêleka birêvebirina malê. Ev yeka hanê bi rengekî pir baş me ranî ser ziman ta vê keliyê jî bi xatirê we.